Temaşevanên hêja îro rojbûna kê ye? Belkî hûn meraq dikin min kêka rojbûnê aniye. Rojbûna Rûdawê ye. Rûdaw bû 12 salî û li we, li me, li hemû gelê Kurd û Kurdistanê pîroz be ev roj. Me û we me 12 salên xweş û nexweş bi hev re derbas kirin. Di van 12 salan de me bi milyonan Kurd gihandine hev. Me di dilê her Kurdekî de Kurdistaneke mezin ava kir. Ev serkeftinên mezin bi rehetî çênebûn bêguman. Me şehîd dan, me birîndar dan, me di kar de şev û roj bi hev re kirin yek. Rojnamevanên xwedan ezmûn di Rûdawê de kar dikin. Ez behsa xwe bikim. Ev 30 sal in ez rojnamegeriya televîzyonê dikim. Berî 30 salî di vê mehê de roja 25 meha pêncan 1995an min yekemîn bultena nûçeyan di Med TV de pêşkêş kir. Niha jî li ser ekranên Rûdawê were me. Mala we yek bi yek ava be ku ev 12 sal in baweriya we roj bi roj bi Rûdawê mezintir bû. Careke din 12 saliya Rûdawê li me hemûyan pîroz dikim kê kêk nexwariye. Eyv ji ber we hemûyan ve temaşevanê nêje hinek ji vê kêka 12 saliya Rûdawê dixwim û piştre ez êdî dest bi bultena nûçeyan bikim.